وزارة دەربەیە ئەمریکا دبێژە هەن ئاماژە هەنە کۆ رێژیمە ئەسەد چەکên کیماوی li Bakurê Rojavayê Sûriyê bikar anîne. Eger ew amaje rast bin, Amerîka wê di zûtirîn dem de bersivê bide. Morgan Ortagus berdevkê Wezareta Derveya Amerîka ragihande li gorî zanyariyan, rejîma Esed roja yekşema borî rêkeftê 19 heyva pêncan 2019 gaza klorê li Bakurê Rojavayê Sûriyê bikar aniye. Serbarker ku beriyanha Amerîka hişdarî daye rejîma Esed niha jî em cardin hişyariyê didin rejîmê derbarî bikaranîna wê ji çekên kîmawî re. Eger rejîm çekên kîmawî bikar anîbe wê demê, Amerîka û hevpeymanên wê bawayekî gunca wê bersivê bidin. Beriyanha Donald Trump serokê Amerîka ragihandibû ku bikaranîna çekên kîmawî li Sûriyê hêleke sora û nabe bi tu awayekî çekên kîmawî li dijî sivîlan li Sûriyê were bikaranîn. Here li gorî daxuyaniya Wezareta Derveya Amerîka ku ew êrîşa kîmawiya ku li ser gundê Kibêynê li gundewarê Lasqiyê hatiye encamdan, di çarçoveya operasyona leşkeriya rejîma Esed li ser deverên li Bakurê Sûriyê de bû ku rejîmê bi vê operasyona xwe ya leşkerî de agirbesta rawestandina şer bin pê dike û pêwîst e çekdarên rejîma Esed û Rûsyê êrîşên xwe li serê deverên li Bakurê Rojavayê Sûriyê rawestîne. Roja yekşema borî hêzên rejîma Esed û Mêdîsên bi ser ve gundê Kibênê li gundewarê Lasqiyê bi gaza klora jehrawî biriya sê mûşekan armanc kiribû. Ku li gorî navenda binpêkirinên kîmawî li Sûriyê eşkere kiribû ku dencama wê êrîşa kîmawî de li ser gundê Kibênê hejmarek welatiyên sivîl rastî bi hintengibûnê hatibûn û ji bo nexweşxaneyê hatin veguhestin. Wekû navenda navhatî dabû diyarkirin ku ew êrîşa kîmawî li ser gundewarê Lasqiyê wekû hewleke pêşketinê ji alî rejîma Esed û Mêdîsên bi ser ve hatibû encamdan.